Ser vê mijarê ya seredana Wezîrê Bergiriya Fransayê bo Iraqê bi şêwekî giştî ku ev rike ji dîgeh de Herêma Kurdistanê Hewlêrê me mêhvanek heye ji Parîsê, ew jî Elî Dûlemerî ye, nûnerê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Parîsê ye bi rêka Skype'ê. Mamosta Dûlemerî dest pê kir tu gelekî bi xêr bêy. Seredana Wezîrê Bergiriya Fransayê bo Hewlêrê. Fransa welateke giring e. Her jê peywendî wê di navbera wê û Iraqê de jê layê siyasî, aborî û her wisa jî leşkerî ve. Çi giringiya xwe heye bo Herêma Kurdistanê di vê serdanê de ya evro bigehe Hewlêrê? Belê ew demê hewa baş rastî serdana ewroyê Wezîrê Bergirî bo Iraqê û Herêma Kurdistanê serdaneke giring e çunke yekemîn serdana Wezîrê Bergirî ye di kabîna Macron de. Ke serdana Herêma Kurdistanê diket. Em ji bîr nekin ke Fransa yekemîn welatê Ewropî bû kir şerê DAIŞ'ê hawkariya Herêma Kurdistanê kir, serokê Fransa hate Kurdistanê û heta noke berdewam in çunke Fransa zêd şerê DAIŞ'ê kotayî pê nehatiye, hişta berdewam e çend salî dike dikêşît û pêwîstî hem Herêma Kurdistanê hem Iraq jî heye. Wê em serdan serdanê girîng e wê wextê de ke bête hevêra li Herêma Kurdistanê. Baş e. Her çende di demên borî de Herêma Kurdistanê, Hewlêr tûşî hindek wan moşekan bûn, firokeyên bê firokewan bûn. Welatê Ferensa ta çi radeyê dişêtin harîkariya Herêma Kurdistanê biketin di warê sîstemê bergiriya van moşekan de? Heqet Ferensa hawkareke zor Herêma Kurdistanê kiriye ji heme biwara de nek tenha li warê serbazî, li warê dîplomasî, li warê aborî de. Ez dişim bêjim ke Ferensa yekemîn welat e ke bi şêweyekî heqîqî dostê Kurda ye. Em ji bîr nekin wextê nexweşî de salê 91 a 2014, 2017 û heta nokeş berdewam bûye. Yanî hatina wezîrê bergirî welatekî zirhêza ku Ferensa bo Herêma Kurdistanê girîng e. Ew dê bite ser danûstandinan gel berpirsê serbaziyê ka me çi lazim e. Hemîşe amade bûyne hawkariya Herêma Kurdistanê bikin. Herwiha meşa ku hêzê pêşmerge kirîne û li şerê DAIŞ'ê kemîn welat bû ke wekî min behs kir zor zor hawkarî hêzê pêşmerge hatine kirinê çi li azadkirina Mûsilê navçê dîke de. Ev rokeş ew wezîrê bergirî dê dikeve serokê Barzanî herwiha serokê Herêma Kurdistanê jî dê kom bît û awayê babetê hey şerê DAIŞ çûnetiya peywendî nêwan Bexda û Hewlêrê jî hête behs baş bibin bo seqamgîrî û aştiya Çunke bo Fransa Iraq zor girîng Baş e. Ke belê. Belê, eva te behs kir ji layê yê yê bêjîn yê serbazî ve. Em ê behsê Yê girîngiya welatê Fransa bi şêwekî giştî ji bo Iraqê, ji bo Herêma Kurdistanê vê dawiyê siyaseta xwe welatê Fransa beramber Rojhilata Navîn guhartiye hindek gorankarî tê de kîne ji wan welatan Misr e, Lubnanê ye, Qatar e, Iraq e, Îsraîl e, taybet Iraqê û her car jî daxuyaniyên berpirsên Fransî gotiye û serokê Fransa jî gotiye ku em Li hîviya wê ne ku Herêma Kurdistanê roleka bi hêz bibîntin ji bo berqerarbûna çi rewşa siyasî çi ya ya serbazî jî ya emnî li Iraqê. Kurdistan dê çi rolekê bibîntin li seranserî Iraqê di van waran de? Belê paş eway ku Fransa beşdarî li azadkirina Iraqê nekir sala 2003 de û ew rolê mêjûyê Fransa li navçeyeke li Iraqê Sûriye hebû pêşan da. Vê carekê din rola xwe bigerî teve. Û eger bê temaşayê jeopolîtîka navçeke bikin, heqet Herêma Kurdistanê li rû stratejî û jeopolîtîk ew zor giring e. Hêzeke, hêzekî tokme pêşmerge ke hemîşe şer kiriye li pênav piştî de û her wiha ji bîr nekin li paş 2003 de eger Siyasî Herêma Kurdistanê bi taybetî Serok Barzanî, Serok Talebanî nebane, ew hikûmeta nû ya Iraqê netate berhemhênan. Boya rolekî zor girîng bînî. Ew zanin hîç hîç aştî ne li Iraqê ne li navçe bê Herêma Kurdistanê nake. Ji bîr nekin şerê DAIŞ'ê kê efsane şerê DAIŞ'ê pêşmerge rolê taybetî Serok Barzanî bû li ew şerê. Boya hemîşe hewl dida peywendiyê Bexda Hewlêrê baş bin çunke ew peywendiyê girîng navçe. Ne aştî seqamgirî ne li Iraq, ne Rojhilatê Nawerast, Ewrope bê Kurdan nake. Eger welatê dewrûber Tirkiye Kurd hene û Herêma Kurdistanê hemîşe hewl daye. Aştî bû ew parçaneş bi dest bihînît. Ew 2015 kirargeh Serok Barzanî ye. Herwiha bo Kurdê Rojava çendîn rêkewtina Hizbî dîkeyê Kurdê Sûriye û hal Îran da li çarçoveya hikûmeta Îranê bide dest zanît ew rolekî serkirdayetî siyasî heye Kurdistanê gerê giring e û Iraqê ji de ew ro eger Kurd Iraqê de zehmet e. Fransa hemîşe hewla dat Iraqek li çarçoveya destûrê hemû Belê Berêz Elî Dûlemerî nûnerê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Parîsê zor spas bo amadebûna te. Her çend me hişta pisyar hebûn belê ji bo xirabiya dengî ji jêderî bigihete me. Zor spas berêz.